Xwedê wext xelet hatiye xetimkirin. Naqosên dêran ker, mînarek kin. Doktrînên deqolte li xwe kirî evdal. Sarincên ji baranên derengmayî, derengbarî hatibûn damezrandin bi derbeke neşterê ya dirinde şolî bûne. Barûyên ji evînên nukleerî, ji serdabên krîstalên rokoko hatibûn kemilandin qitik qitikî bûne. Ji xewnên bêxwedî xeyidî me, pekiya me û hatime janya, ji nalînên min re vokalîstiyê bike, ji qewmê pezkûviyan re xew heram e. Peykerekî antîk, derizî û mîtolojîk im, nêm ji min dihere. Li ezmanê hundirê min kaklîbaz firînên kamîkazeyî li dar dixin. Kovanên genimî li ber aşên êşan kêliyekê jî aş nabin, aj nabin, hûr dibin û hey hûr dibin. Ji alfabêtan tîpek kêm dibe ku dimrim. Wey! Waweylê Janya! Kezeba min dike di devê min re derkev ji qehra. Çiqas êvarê şînboz bihurîn û çûn ji keştiya xeyalan. Çirûskeke serzer paya nebû li peravê hestên min ên hestî û çermmayî. Pêxemberekî sexte di nav kirasê xwe yê gewrîboz de bi derewan be jî destdirêjî min nekir. Min venexwend cemaeta xwe. Ferîşteyeke fahîşe sing venekir, maran jî ez ji kom û refên xwe aferoz dikirim. Bi qasî yezdanekî bê qul tenê dimam, mezhebên şêx û mirîdên wê ez. Min diafirand di çarmixan de, min her çavê xwe li destmalka bi xwîn ya di destê Weronîkayê digerand. Bi îskeîskeke zengarî mîna guran tim dizûriyam. Hostê dînîtiyê mam. Goştê hov ji te re riciheke rih divê, nêrîneke şetiyê şûran divê, ez heta qirkê bincihê tirbê hilnayêm janya, hilnayêm porkurê, di tirban de hilnayêm ha. Hala eniya te nivisî ne qeder e. Soneya serpêhatiya temenê min e. Dengê min dêşe, welê bi sewteke berz û peritî min têr dilê xwe rehet nekir li qirîniya navê te. Çirreke şiîr didoşim ji hewraniyên spîboz ji bona çivîkê çavê te. Xwezî janya. Min îmana te ya rewnaq bihewanda. Xwezî berxê ji xeynî te pêv min bi tu fikaran tehma hişê xwe xira nekira. Bêxem min tu li sûkûlika xwe bikira û sûk bi sûk bigeranda. Di şaneşînên Nêrgiz û Nêsrînan de min devê te bixista zindana zimanê xwe. Lê Xwedê wext Xelet hatiye xetimkirin. Ez hêmayeke heyama hewaran, di herban de nîşangeha riman, serî gok, çavxar, zik çiriyayî. Fermo Janya, êdî tu dikarî xwe bikujî.